Li Midyatê Navenda Perwerdeyê ya Gel xwendekarên keç li cih û warê dîrokî yên navçeyê gerandin. Ciwan gelek kêfxweş bûn û gotin, Em li Midyatê dijîn lê ji ber ku em gelek nagerin me cih û warên xwe yên çandî û dîrokî jî ji bîr kirine. Li gel hevalên xwe li cih û warên dîrokî geriyan. Wêne kişandin. Û gelek bêhna wan hat. Li Midyatê Navenda Perwerdeya Gel xwendekarên keç yên lîseyên cuda li cih û warên çandî û dîrokî yên navçeyê gerandin. Li her cihekî dîrokî rêberan dîroka wan cihan yek bi yek ji xwendekaran re vegotin. Xwendekar gelek kêfxweş bûn ku ji bo wan gereke wisa hat organîzekirin. Û em hevalê xwe em sibehê hemû deverê Midyatê em digerin. Gelekî xweş e ev der. Marê we henin. Ev der zaten bi marê bi marê xwe meşhûr in. Îro em û hevalê xwe em hatina Midyadê, em deverê tarîxî digerin, mara, qoniqê vî em digerin. Midyad zehf devere xweşik e. Em hevalê xwe re hatine Midyadê bigerihin, şikefta mêzênin, qoniqê vî mêzênin, hatine vê de diziyê kişandine, îlgiyê me kişandin, em jî gotin werin mêzênin çilo nexweş in, nexweş in. Gerçekten zehf xweş e, ez Bêjin ber her kes werê keyfa xwe mêzînê. Xwendekaran diyar kir ku li Midyatê gelek cih û warên dîrokî hene. Em hatin îro Merdînê digerin. Em hevala xwe re ji xwe digerin ev der çika xweş e. Wela em hatine ku em kultura Midyadê bibînin, em vada naskin ji xwe re bigerihin. Em tev de hatine em kultura Midyadê bimeyzin. Xwendekaran li gel hevalên xwe rojeke xweş derbas kirin. Li Midyatê restorasyon û paqijiya bajarê Bin Erd dewam dike. Bajar nêzê 5000 salan beriya niha hatiye avakirin û ji şikeftan pêk tê. Di nav bajêr de îbadetxane, bîrên avê, cihên razanê, cihên bêhnvedanê û goristan hene. Bajarê kevnare wê di demeke kurt de ji turîzmê re bê vekirin. Ev xebera xweş nûçegiyanê me Memet Xalis Layîfoglû hazir kir, kerem kin em bi hev re lê temaşe bikin. Li Midyada Mêrdînê restorasyon û paqijiya bajarê Binerd dewam dike. Bajar ji şikeftan pêk tê, nêzî 5000 salan beriya niha hatiye avakirin. Di nav bajêr de îbadetxane, embarên genim, cihên razanê, cihên bêhnvedanê, bîrên avê û goristan hene. Çar salan beriya niha dest bi xebatên restorasyonê hatin kirin. Proja me Matiyatê Yeraltı Şehrî projesi ye. Weke em bê bajarê bin erd. Bajarê bin erd ev der. Ev der nêzîkê 9000 metrekare ye. Di bin di bin bajêr de şikeft hene. Ev şikeft berê hemû esê kiribûn. Bajarê bin erd wê di demeke nêz de ji turîzmê re bê vekirin. Bajarekî bin erd hebû, gerek em wî jî bibînin. Ji bo wê projek me dest pê kir, vêga li vê dê paqij dikin ve şikefta ve dikin. Wextekî de nêzîk wê ke vê xizmetê de tabî ev jî ê ku ji derve tên, turîstê ku ji derve tên pir meraq dikin vê dê. Bajêr li ser qadeke 9000 metre çarçik hatiye avakirin. Di nav de gelek şikeft hene. Di navbera şikeftan de tunelên derbasbûnê hene. Ji ber ku gelek mezin e xebatên restorasyonê etap bi etap hatin kirin.